Rêxistina heyva Sorya Kurd li Kobanê yeke ji dezgehên mirovahî ku vegeriyana karê xwe piştî rêzgarkirina Kobanê. Çalekvan di vê rêxistinê de hejmara wan çil e. Rojane bi erkê xwe radibin ta ku xizmetê pêşkêşî gundên Kobanê û bajar bikin. û ta niha du beşên xwe vekirine. Yek li gundê Qenê ku bi 40 kîlometr li Rojavayê Kobanê ye û ya din jî li penageha Mişte Nûr e. Am ser milletê xwe digerin Kobanê de bajêr de am digerin tenên çi ekêmasî wan hene zarokê wan çûk şîr û hefet ji wan gerek be ji wan re yenî qencî ku cem heye em ji wan re yenî emin dikin û kezelîk em derdikevine gundan jî hemletê me li gundan hene millet ser millet digerin. Rojane zêdetirî sed nexweşî serdana vê navendê dike. Gazinan ji nexweşiyên bi giştî, jinê û deranan dikin. Derman li wan tê belavkirin bêderav. Lê kêmbûna hejmara bijûşkan di vê navendê de problemekî herî mezin e. Ma navê xwe dorê ya zijîşke em beklemişe dorê dikin. Navê me bongûn ama her nezin. Qîskê min dirongî qul bûye reş bîyê digirî ji ber me wanî ku diranî wê helkişîne çi bikin. Torî ku cema tê tewayê tê çend sata cema dam dikî pêncek nexweşî zêtir nikanî. Nexweşî me î ku tên ji pêncek zêtir nav yez dibin vedgerê ji me dibe çima yê berî min ew kirin we derbasê cem doktor kirin çima wan me derbas nakin em dibêjin kêmasiyekî me heye em ser nexweşxanan digerin li kantona Kobanê kişan doktora heye kanê were me re alîkar bê ku doktor ji dibe em rewatiba dixwaz cem jî em nazamekî însanî ye em rewatiba nikan jê rehet bikin. Vê rêxistinê cihê xwegir di navenda tenduristî li Kobanê da ji ber ku wargehên wan rastî êrişeke tundure hat di sala 2012 da ji aliyê din ve endamên vê rêxistinê gazinan ji kêmbûna alîkariyan dikin. Nord Kobanê xwe ve 3000 zarokê ve zarokane gişkî bi hacî şîr û hefatan. Şîrê me jî tune ku heta em bajêr gişkî pêxetî bikin. Millet pir gazin jî vî şîrî û hefata dike ji bo ku zarok şîrê me imkaniyata me jî tune ku em ve zaryane gişkî xetî bikin di bajêr gişkî de. Niha jî me hemla dest pê kirê hemla ji muaxînê Kobanê gişkî ra û jê gundan gişkî da bi tevahî em li ser wana çi ew ê bi wan gere bê müstelzematê wan em didin. Ji wan re emin dikirin em ew ê wan didinêkî. Heyva Sorya Kurd li Kobanê rêxistinek serbixweya girêdayê heyva Sora Kurdistanî şaxên xwe li seranserî bajarên Kurdî hene. Rêxistina bijûşkên bêsînor sozda ku wê alîkariya wan bike lê ta niha endamên wê bêderav kar dikin. Rêxistina heyva Sorya Kurd çaveke tenduristiya millet dipê. Karê wê mirovahî û tovrin de. Lê endamên wê banga rêxistinên cîhanî dikin ta ku destê alîkariyê dirêjî wan bikin. Welat Bekir, Orient News, Kobanê.